Çunkî Pêxemberê Xwedê ya gotiye sallallahu aleyh we sellem, Men teşebbehe bi qewmin fehuwe minhum. Yanî ew kesekî çav li qewmekî biket ew dişwan ête hesêbê. Û her wisa Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh we sellem dibêjtin El mer'u me'a men eheb. Yanî mirov roja qiyametê dil gel wî bitin û heşra mirovî dil gel wî ête kirin, ew ê mirov hejê diketin. Bica ew kesekî hejvan mirovê teyêt ne bisurman diketin. Wan mirovê teyêt kafir diketin û çavê li wan biketin. Ez tiştê wan de ev e hingî dê heşra wî li gel wan bît. Bica nexasim ez vê mesela henê de ku wextê zelam çav li jinkê biket û ew tiştê li dev jinkê ew li dev xwe peyda biketin wekî berî nike me gotî yan jî çê jinik çav li zelamî biketin û ew tiştê li dev zelamî li dev xwe peyda biket wekî berî nûke me gotî û me diyar kirîn.